Bebaveri, tirsu khemgini peyven ku divan rojande ji bo gelek Iranian ji bere rastrbune. Kushtina trajika kecha 24 sali ya binave Elahe Hoseinejad ku pishti 11 rojan ji nezanina terme veli cholen derdora Tehrane hat ditin, jivakistiye navashok u khemginiye. Sazia dadverêjî ev nûçe piştrast kir û polîsan jî girtina kujer ragihand. Jî bilî ve bûyera bî êş, gelek raporên li ser zêdebûna tund û tûjiyê û diziyê hesta evlehiyê ji bo gelek welatiyan têk biriye. Em jî wê dipirsin, tecrübeya veya zorgotinê li derdura û li bajer.